Rêxistina Kongrestara Bajarê Kobanê di bin dirûşma bi vînajina azad em ê Sûriyeya Demokratîk ava bikin, komxebateke berfireh a civata jinên Kurd û Ereb li ser asta Herêma Firatî li darxist. Komxebat ji bo nirxandina rewşa Sûriyayê, entegrasyona jinan a di nava pêşeroja Sûriyayê de, parastina destkeftiyên xwe bi rêya siyasî û hiqûqî, herûha pejrandina vînajina azad hat li darxistin. Di komxebatê de zêdeyî 2000 jinên Kurd û Ereb ên Kobanê, Eyn Eysa, Sirîn, Çelebî û Şêxlerê, herûha nûnerên sazî û rêxistinên jinan, YPJ dayîkên aştiyê û şehîdan li navçiya Şêranê beşdar bûn. Di komxebatê de piştî deqeyeke rêzgirtin gelek axaftin hatin kirin. Hevseroka Daîreya Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser İlham Ehmed got, bi saya têkoşîna dem dirêje ku niha mêrjinan wekerê heval dibînin, lewra avakirina Sûriyayê bi vê hişmendiyê giring e. Di Sûriyeya nû de divê vîna jinan û tevlîbûna wan di pêngava avakirinê de pir bixûrtî hebe. Berdevka dayîkên aştiyê û malbetên şehîdan Eyşe Efendî jî di axaftina xwe de got, kombûna jinan gelekî biwate û giring e. Sîstema hevserokatiya ku projeya rêbera bûye, dixwazin bin pê bikin. Careke din jinan biçewsînin lê dîrok û mîratiya jinan a di vî warî de tê nasîn û kes nikare înkar bike. Li ser navê YPJ Canda Rojda jî axivî û got, em ê hebûna xwe bi rêya têkoşîna jinên Kurd û yên ji pêkhatiyên cuda biparêzin. Ji xwe erkame parastina wan destkeftî û hebûnan e, em ê her dem parastina ax, nasname û dîroka jinan bikin. Piştî axaftinan komxebat bi encamnameyekê bidawî bû, ji wan, em ê heta azadkirina rêbera bû ji girtîgeha îmraliyê di hemû şêweyên siyasî û rêxistinî de xebat û têkoşînê bidomînin. Pêwîstiya beşdarbûna jinan di hemû sazî û dezgehên biryardayînê de û bi destxistina wekeviya zayendî ya rastîn heye. Divê derbarê reformên qanûnî de ku giringiya wan ne kêmtir e, Pergala dadweriyê qanûnên hişk derxe ku zewaca zarokan û pirzewaciyê qedexe bike û tundiya navmalî, îdarî û aborî sûcdar bike û jinan biparêze. Em bang dikin ku piştgirî bidin projeyên biçûk ên jinan, ji bo bidestxistina xwe seriyê. Herûha mafê wan ê perwerde û zanînê bikeve bin tamînatê. Divê zimanê Kurdî wekî zimanekî fermî di nava pêkhatina herêmê de were parastin. Divê YPJ bi fermî weke artêşeke ku civakê diparêze û ji bo hemû jinên cîhanê dibe serbilindî were dîtin. Em ji bo Sûriyeya Demokratîk dixwazin destûrekî ku rola jinan biparêze û di avakirina dewletê de pozisyoneke giring bide wan were nivîsandin. Komîteya Dayîkên Aştiyê were avakirin. Hevdîtina jinan bi berskirina dirûşmên jin jiyan azadî bidayî bû.